Li ser van pêşkeftinan û van dijayetiyan hem ji navxweya Herêma Kurdistanê heta Iraqê. Ji Diktor Kawa Ebdulezîz şarezayê aborî û mamostayê zanîngehê ji Duhokê dipirsim. Diktor Kawa tu bi xêr hatiye Kurdistan 24 min bi kurtî û muxtasarî behsa hindek amara kirdibît ku serenca hewa jî rakêşabîtin. Lê bi rastî jî ez wekî Kurdek meraq dikem. Baş e? Boçî bi dirêjahiya dîrokê hema ne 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 meselen piştî rûxana rijêma Saddam 100 sal e. Boçî Iraq dijayetiya dirustkirina jêrxaneyeke aborî bo Kurdistanê diket. Sebeb çi ye? Belê mixabin her li destpêka damezrandina dewleta Iraqa siruştî ji dayik nebûy wate her li destpêka salên bîstê çerxê borî Iraq wextê pêk hatî ku welatekê yê lêkdiraw hatiye dirustkirin û Herêma Kurdistanê jî bi neçarî bûye pişkekî ji Iraqê li wê qonaxê dest dirêjî li ser axa Kurdistanê hatiye kirin û li wê qonaxê xeyratê Iraqê, dahatê Iraqê, petrola Iraqê, behra Kurdistanê dayê lê çek û teq û ku dibêjin teqemenî û top û teyara û ji navbirina jêrxana aborî. Wate proseka mêjûyî ye û heta nûke jî berdewam in ser wê eqliyetê. Du neteweyê jêk cuda ne, du cografyê jêk cuda ne, du bîrokeyên jêk cuda ne yê reftarkirinê û karkirinê. Çavpênerabûna Iraqa Federal gel Herêma Kurdistanê Babetekê haşa helnegir e, wate nahête veşartin û her demê Herêma Kurdistanê pêşkeftinek biyavekî da dîtî. Behaneya partolanên siyasî di nav Iraqa Federal de ew bûye ev ev xêra petrola Iraqê yan ya Basra bûye. Heke em sehkê nit Iraqa niya piştî 2003 de rêkeftineka siyasî behra Kurdistanê ji bo ca giştiya Iraqê 17 sadê hate dirustkirin heta serjimêrî bête kirin. Lê yek sal bi tinê jî 17 sadê nehatiye, belkê 16 jî nehatiye, 15 jî nehatiye, 14 û 13 û 12 jî nehatiye, 10 sadê heta 11 sadê 11.4 sadê hatiye baştirîn halê xwe da û gelek sala jî 0 sadê hatiye ji behra behra Kurdistanê ji bo ca giştiya Iraqa Federal. Gel hindê jî Herêma Kurdistanê her hîç berawirdiyek nîne wekî jêrxane gel Iraqa Federal. Heger tu tu lênêrînekê bikey bi zimanê data behs bike. Di Iraqa Federal de bo nimûne pitirî 110 milyar dolara tenê li kertê elektrîkê sarf kirîne. Herêma Kurdistanê ve xerîke projeyê ronakî ku pitirî 2 milyon kesa jê sûdmend bûne û renge ta dumahiya vê salê hemî Herêma Kurdistanê vegirîtin wate elektrîk bîte êkiş wan ku xewnên xelkekî bû bîte rastî. Ev e tiştekê nahête veşartin. Ev datayê Sindoqa Diraviya Nîvdewletî amaje pê day. Sal bo salê geşepêdana aborî û hemecûrkirina ji derên dahatî li hemê welata vê pêş bikevîtin, li Iraqê ya li berif kêmiyê detin. Ev e du peyama digihînitin. Peyama yekê şaşiya serederîkirina digel mawarid û babetên pîşesazî li Iraqa Federal e, wate dahatê ne petrolî. Xala duwê jî ew e ku astê gendeliyê ku Iraq li welatê 153 li ser astê 180 welata têtin tenê 26 point înan ji sercemê 100 pointa. Wate Iraq êkê ji wan herê gendelê dinyayê ye. Sererayê wê çendê ku budceyeka yekcar mezin heye tête xemladin nêzîkî 200 trilyon dînar e. Herê heke ev 200 trilyon dînar e yan 150 milyar dolar e dadperwerî û yeksanî tê de heba. Behra Kurdistanê û behra Iraqê û behra du welatê dî jî wekî Iraqê xelkê hemiyê hebû xweşgozeranî jî da jîn. Lê ewa tête kirin dijatî Herêma Kurdistanê ye û gelek ya çave rê kiriye hindî herêm pêş bikevîtin, hindî stratejiyetên baştir hebin, hindî hikûmeta Herêma Kurdistanê kar biketin bo pêşêxistina Kurdistanê dê pitir kevîne bin pitir dê kevîne meseleke dijî heye. Ew jî ji ber ku ew Mesele gava Iraq mûçey nahinêrîtin mexseda wan ew nîne ku çavê xelkê Herêma Kurdistanê li ser van pêşkeftinên ji rûyên cuda li Herêma Kurdistanê çêdibin ladet. Mijîl biket bi mûçey xelkê Kurdistanê hest pê neket kareba 24 demjimêriya heyl xarû naverasta Iraqê 24 demjimêra 4-5 demjimêra bi piçrawî kareba niştîmanî nîne. Iraq ya hişik dibît roj bi rojê li Herêma Kurdistanê pond û bendava eve projeyê meselen xizmetguzariya ava xêra van çend roje digehîte hemî hevlêra paytext heta 30 salan me kêşeya avê namînîtin. Meselen eva eva Iraq diketin, zanî kî ez çi hevberî dikem bila muxtasarî vê bêjim Doktor Kawa. Ez bêjim aboriya Iraqê wekî pîrekalekiyê lê hatî çi nemaye dê mirît, dê rûxît. Ya Kurdistanê jî wekî gencekê taze pê digehîtin ku nûke em nabînîn du sê salê dî dê berhemê wê em hemî xwîn. Tu çawa dibînî? Belê ew hatiye kirin van çend salê borî de wate li jiyê kabîna nehe hikûmeta Herêma Kurdistanê di babetên. Duristkirina jêrxaneka hemecor ya aborî nexasime jî pêşêxistina kertê kiştokalî wate çandinê û keristê du mayê çandinê bîte keristê destpêkiyê sekterê pîşesazî û li qonaxa êkê pirkirina bazarê navxwe li qonaxa duwê dest bi hinardekirinê hatiye kirin. Ev e bi rastî Iraq tûşî şokê kir yanî tişteke nahête veşartin. Vê gavê pîşesaziya herî serkeftî û pêşkeftî li ser astê Iraqê li Herêma Kurdistanê ye. Şerekî yê stratîjî yê plandarêjtî gel Herêma Kurdistanê tête kirin. Ew şere şerê aborî ye. Iraqê waz li şerê eskerî û top û teyara îna ye çunkî neşiya îrada miletê Kurd bişkênîtin. Iraqê domahêk hewla xwe bû ji navbirin û lawazkirina Herêma Kurdistanê li Pirdê û Sihêla li sala 2017 dît bi huzûra civakê nîvdewletî, piştevaniya welatekê yê heval û hevpeymanê digel Iraqê ku li rojhelatê Iraqê ye, welatê Îranê hew hemî hewlê xwe dan Herêma Kurdistanê lawaz bikin, çek û teqemenî neşiyan. Nûke dest bi şerê taze kiriye, şerê aborî kiriye. Şerê petrolê digel me kir, bi rastî pênc şeş skala da skalayek bir li Dadgeha Parîsa Nîvdewletî û renge taradekî ew ê em êşandbîn. Lê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne rastiya û ji nav neçû. Şerê babetê piştî yê petrolê şerê budcê digel Herêma Kurdistanê kir, sereray wê çendê bernamê pêkînana kabîna Berêz Mihemed Şîa Sûdanî li ser esasê tewafuq û şeraket û dadperwerî parvekirina xeyratê di Iraqê de bû. Lê dadperwerî tê danîne Iraq tenê me bi wekî kart yan jî wekî mebest bi kar tînî tir heta ku pê bigehî te ewa mebest pê heye û piştî hingê pişta xwe bide te me. Ev e şerê budcê jî taradekî ne pêgirî pê kiriye û givaştina li ser me kirî wê şiyayn lawaziyekê bixine Herêma Kurdistanê. Şerê bazirganî gel Herêma Kurdistanê kir ev e çar mercên serekî danan her di babetê sepandina kodê elektronî û esîkoda û QRê elektronî bazirganî û mercê 72 demjimêra ku kelopel ji Tirkiya bên sinorê Kurdistanê de nemînin biçine Iraqê. Şerê berhingarbûna jêrxana aborî ya pîşesaziya Kurdistanê jî dest pê kiriye. Niha berhemê kargehên navxwe ev ên girêdayî jorên bazirganî hemî sedê sed qedexe kirîne neçine Iraqê û berhemên kargehên xwe tomarkirî jî li Iraqê mercê zehmet û tund danayne ber ku biçin xwe li wê rê jî tomar bikin, koda jî wergirin û baca xwe jî li wê rê bidin, astenga jî wergirin û zalgehên Heşda Şe'bî û milîşyatê di Iraqê navbera parêzgehên Kurdistanê û Iraqê de Reşwê pare jî werdigirin heta berhemê me pişte wêrê. Wate şerekê heme cûrê digel Kurdistanê tête kirin bes digel hindê jî Herêma Kurdistanê berdewam ya di pêşkeftinê de û nexasime di babetên pîşesazî de. Baş e. Serbarî van qeyranên destkirdên dirûstkiriyên siyasiyên bo Herêma Kurdistanê pêngava herî dumahiyê hewe dît. Mesela projeya Ronakî karaba 24 demjimêrî gehişte zêdetirî du milyon hewlatiyan heta dumahiya ev sala hemî senterên şaran dumahiya sala dahatî hemû gund û şaroçkeyan digirîtin. Xanimek hatiye behsa parlamantera Iraqê ye çûye skala li ser karaba 24 demjimêrî li Kurdistanê tomar kiriye dibêjît nabîtin karaba 24 demjimêrî li Kurdistanê hebît. Nabît projeyê Ronakî hebît, nabît hejmarî min hebît, nabîtin cada û bana çêken, nabît weberhênan hebîtin. Ê baş e ev dijayetiya navxweya Herêma Kurdistanê çi da ser digirîtin? Yanî rastî jî min pê seyr e demekî de gel van qeyranên dirust kirî tenê di serdemê kabîneya nehem de 33% ya rêjeya weberhênanê serdemê kabîneya nehem zêde bûye. Tu zanî nav Herêma Kurdistanê ewa opozîsyon diket bila biketin. Tiştekî rewa ye li her welatekî opozîsyon heye lê opozîsyon jî kar biketin wekî hikûmeteka sîber bîtin, xwedîk bîtin bo hikûmetê, kêmasiyeke bîtin, rexnê lê bigirîtin da ku xizmeta komelgê û civakî biketin. Wate opozîsyon diyardeka saxlem e. Bes mixabin li sinorê ji derveyê Herêma Kurdistanê demê ku opozîsyon kar biketin bo pîlangêriyê li dijî Berjewendiyên bilind yên Herêma Kurdistanê ev e çi çarçovê xiyanetê de û xiyaneta mezin ew dibêjin xiyana uzma wate ev e diya bîtin tundtirîn şêwe hem bêne şermizarkirin riswakirin hem bêne sizadan. Ewa ku Iraqê pê baş ew e me bi kar bînîtin dijî hevdu bo lawazkirin û jinavbirina destkeftên miletê Kurd. Heger em sehkenê di gelek welata de yanî welatekî wekî Tirkiye demê kudeta leşkerî peyda bûy ne bi tenê parta Erdoganî ku hikûmet pêk înabû belkî partên dî jî Yên opozîsyon çûne bereyê Erdoganî digel hikûmetê dijî leşkerî de kudeta sernegirîtin. Sehke welatekê. wekî Okranya û Rûsya. Serokê opozisyona Okranya li Mosko bû, lê wextê ku Mosko Rûsya şer biriye ser Okranya, ji wêrê xwe vekêşa û çû nav welatê xwe de û dijî Rûsya şer kir. Tiştekê vî rengî vêt me opozisyon hebîtin. Ev birîna mûçeyê û beşebûca Herêma Kurdistanê û behra Kurdistanê ji sotemeniyê û dorpêçên aborî li ser Herêma Kurdistanê tenê givaştin nîne li ser xelkê partî yan yeketî yan layenên desthilat mebesta min. Belkî ev weke mûçexorê yê bêlayen û mûçexorê opozisyonê jî yê baca wê detin. Berokê yê derekî viya bîtin Herêma Kurdistanê êk helwîst ê reftarê biketin bo yekê berjewendiyên bilind yê di Herêma Kurdistanê bînin. Xanimek biçîtin, skalayekê ser destkeftekê hikûmetê biketin, ev e gopîtka bêrewiştiyê ye. Berekê opozisyonê xwe êk bigirîtin dijî desthilatê di nav Herêma Kurdistanê de bibîte hevsoz, hevpeyman digel neyarekî ve şer çarçovê di xiyanetê de bi rastî. Iraqa federal çi ca ne berî nûke ne nûke û ne ez pêşbînî dikem paşerojê jî berjewendî û xêra miletê Kurd û Herêma Kurdistanê neviyaye nabît em dest xwe bikeyne destê we de. Viya bîtin hikûmeta Herêma Kurdistanê berdewam bîtin li ser van pêşkeftin û projeyên xwe yên stratejî û ewa bikete xaleka hêz bo yekê ku xwe pêhan detin pitir ji kerbêt neyara da yê di nav xwe yê derekî ewa ku bername bo danay bikete rastî û xelkê Herêma Kurdistanê şehrê bû den û eve dê bo li rojên dengdanê li rojên hilbijartina dê bo padaş zivrî teve çimkî eve destkeftekê mezin e bo Herêma Kurdistanê. Zor spas.